I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. Joe Biden li roja Çarşembê bû 46emîn serokê Welatên Yekgirtiyên Amerîka û ragihand ku demokrasî hate vegerandin û sond xwar rêberatiya welatekê bi kûrî dabeşbûyî biket û bibte mîratgirê hejmareka qeyranin û dikarîn bêjîn ev e mezintirîn qeyranin ji her qeyraneka dî rêprî serokên berê bûyn. Congratulations, Mr. President. This is America's day. This is democracy's day. Ev e roja Amerîkayê ye, roja demokrasiyê ye, rojeke dîrokî ye û hêviyan e bo nûjinkirin û çareseriyê. Di taqîkirinê mîjûwê de careke din Amerîka hate taqîkirin û Amerîka li asta hevrîkiyan bû. Îro em ahenga serkeftina berbijêrekî nakin, lê ahenga demokrasiyê û gel îrada gel hate bihîstin û bersiva gel hate dan. Em careke din fêr bûn demokrasî buha giran e û demokrasî nazik e. Di vê saetê de hevalên min demokrasî vegeriya My friends, democracy has prevailed. Sond xwarina serokatiyê li demekî nearam û bêbawerî li ser astê niştimanî de, lê ahenga destbikarbûna wî bi rêwresmên demokrasiya Amerîkayê ya pîroz li avahiya Kongresî birêve çû û ev e dirbeke dijî hêrişa ji berî du hefteyan bi ser avahiya Kongresî. So now, on this hallowed ground, we're just a few days ago. Niha li ser vê xaka pîroz tundûtijiya ji berî çend rojan hewlek bû bo têkdana binyatên paytextî. Em li hev hatin û wekû yek gel li bin sîbera Xwedê û em ji hev nayên cudakirin da veguhestina bi aştî ya desthilatê bikin wekû ji berî 200 salan me kiriye û li dema em berûpêş ve diçin bi şêwaza me ya Amerîkî ya bêwêne lê em bêwestan û birijdî û geşbînî temaşeyê welat dikin û em dizanin em dikarin û divê em bikarin. Di vê roja sar a Washington de serokên berê ji her du partiyan û hikûmetê li hev hatin wekû berdewamî pêdana ahengên di her çar salan de têne kirin, tevî dorpêçkirina hêzên ewlehiyê li dema ku xelk bi xwe amade nebûy ji ber belavbûna vîrusa korona. Li dîfra Bidenî behsî hevrikiyên pêşerojê kirin û da zanîn ku vîrusa korona jiyana 400,000 Amerîkiyan bi dawî înat. Herwesa behsî bazarên vale yên paytextî kir ku nîşane li ser ziyana aboriya mezin ji ber vîrusa korona û xwenîşandanên havînê ew ê nedadperweriya nijadî aşkera kirîn. Last night who cannot be with us today, but whom we salute. I've just taken the sacred oath. Min niha sond xwar û hemû van niştimanperweran serokên berê sond xwarin wekû George Washington bû lê çîroka Amerîka ne li ser kesekî radiweste û ne li ser hindeka ji me dimîne. Em ew kes in yê ku kar dikin bo yekgirtinê temam bikin. Ev e welatekî mezin e û em miletekî baş in û bi dirêjahiya çerxan di nav bahoz û hevrêkiyan û di nav şer û aştiyan de derbas bûn lê gelek li pêşa me dimîne ku em derbas bikin. Vajî keltûrî li spêdehiya Çarşembê Donald Trump Washington bi cih hêla li şîna digel Bidenî ba li Kongresî li dema sê serokên berê Bill Clinton û George W. Bush û Barack Obama beşdarî li ahenga veguhastina desthilatê da kirin. Trump ew ê li hêviya dadgehkirina duê berê wîlayeta Florîda birêkeft piştî girkirina piştevanên xwe li ser nerewahiya serkeftina Bidenî.